Doh mijareke pir kêfxweş bû ku di jiyana Rojavayê Kurdistanê de malbatên dîlgirtiyan bi kêfxweşî ku pêşwaziya dîlgirtiyên xwe kirin. Lê di aliyekî din de ew kêfxweşî bû xemgîniya malbatên din. Ew malbatên din kî ne? Dema ku ew malbat pêşwaziya dîlgirtiyên xwe dikirin, rahiştin hemû çekên ku di nav destê wan de bi hemû awayên fîşekên bê ser û ber ku dihatin berdan wek niha hûn dîmenên li ser ekranên Rojava TV dibînin, ev ekran jî ku doh bi taybet li bajarê Qamişlo. Dema ku tu wa fîşekan dibîne tu dibê qey cebheya şer vebûye. Ew kesên ku te pêşwaziya dîlgirtiyên xwe kir, kêfxweşiyek bû, pîroz be, ser xêrê be. Lê çima em bêjin rehma Xwedê li hineka din be? Lê xemgîniyê nekin dilê kesî de. Ku malbatin din zarokên wan jiyana xwe ji dest bidin ji ber fîşekên ku tu berdide, bê ku tu bi kesî bifikire. Çanda te qebûl dike, wijdanê te qebûl dike. Doh ku kesek ji bajarê Qamişlo jiyana xwe ji dest da. Li bajarê Hesekê malbatek Efrînî îro xwe hazir dikir, doh xwe hazir dikir ku îro berê xwe bide Efrînê. Êdî bi hêviya vegerê bûn, bi kêfxweşî. Lê doh ji ber wan fîşekên bê ser û ber Xwediyên wan malbatan we çi kir? We zarokek wê malbatê we kuşt. Ji bo hayê we jê hebe. Fîşekên we go li wî zarokî da, ew zarok jiyana xwe ji dest da, ew malbat çû Efrînê lê bi xemgînî çû. Termê zarokê xwe rahiştin nav destê xwe de û berê xwe dan Efrînê. Êdî win vê yekê qebûl dikin? Doh bi hezarê mesec ku ji bo Rojavayê TV hatin, bangewazî hene ji hemû malbatan. Heger rece be jî rece. Êdî bes fîşeka berdin. Bera kêfxweşiya we bi hemû awayî be, lê xemgîniyê nekin dilê kesî de. Ji doh ve du kes jiyana xwe ji dest dane, yek jê zarokek e. Çawa wijdan û demîrê we qebûl dike? Heşt birîndar hene. Kesek heye niha jiyana wî di xeteriyê de ye, di nexweşxaneyê de ye. Çawa wijdanê we vêna qebûl dike? Hêviya me ew e, bangewazî ji hemû malbatên Rojavayê Kurdistanê, êdî kêfxweşiya xwe ne bi berdana fîşeka bikin. Bi hemû tiştî bikin ille fîşekan berdana, ji ber bi berdana fîşekan win dihêlin ku kesin di jiyana xwe ji dest bidin û bibe cihê xemgîniyê.